Di dema jiyana wî de ji Îsa re digotin Mesîh. Ew gotina Xwedê bû. Ew roniya dunyayê bû. Lê navekî dinê ku ecêb xuya dike jî li wî hatibû kirin. Şopînerên wî jê re digot berxeyê Xwedê. Em dibînin ku Yuhannayê Ematkar ji wî re dibêje berxê Xwedê ye ku gunahan ji dunyayê radike. Nameyek ji bo Xristiyanên li bajarê Korintya ku li Yunanistanê niha bo hatiye nivîsîn. Têde dibêjin İsa wekî berxê cejna derbasbûnê ji bo me hat serjêkirin. Ji 20 caran bêtir di nivîsarên pîroz de ji Îsa re berxê Xwedê tê gotin û ew nivîsarên giring in. Heke em bizanin ku Îsa berxê Xwedê ye, em ê baştir fêm bikin bê Îsa kî ye. Hûn dizanin ku hûn ê bi xwîna Xudan êhêja û wek berxekî bêleke û bêkê mahî werin xelaskirin. Mesîh berxê me yê cejna derbasbûnê hatiye gorî kirin. Dema ku ez wekî berxê Xwedê li İsa difikirim, ez diçim bi heta peymana kevin. Helbet, ez diçim cejna derbasbûnê ya ku berx dihat serjêkirin, da ku İsraîlî bikaribin azad bibin. Berî ku bimre Îsa bi şopînerên xwe re dikeve Orşelîmê û ew dest bi pîrozkirina cejna derbasbûnê dikin çawa ku cihûyên adetî pîroz dikin. Lê pişt re ji ber tiştên ku dibûn Îsa guherî, wî dest pê kir hin xwarinên sembolîk danîn ser maseyê û wateya wan guherand. Îsa ji şopînerên xwe re got, berî ku ez êşê bikêşim min pir xwest ez bi were vê şîva cejna derbasbûnê bixwim û wî rahiştnan ew şikand û got ev bedena min e ku di ber we de hatiye dayîn vê ji bo bîranîna min bikin. Piştre wê kase hilda û got vexwin ev xwîna min e ku di ber efûkirina gelek gunehan de hatiye rijandin. İsa bi awayekî mirina xwe wekî qurbaniyekî cejna derbasbûnê şîrove dikir. Wî bi awayekî digot, ez bi mirina xwe berxê cejna derbasbûnê me. Çîrokeke din di peymana kem de heye ku bi saya wê em baştir fêm bikin bê çima Îsa berxê Xwedê ye. Ew çîroka İbrahîm e ku gelek Xristiyan bawer dikin ku li ser girê li pişt min ê li navenda Orşelîmê qewimî ye. Di çîroka peymana kem de Xweda İbrahîm ezmûn dike. Xweda ji İbrahîm dixwaze ku kurê xwe gorî bike. Di keliya Dawî de Xweda dikeve navberê. Ji aliyê Xwedê ve ji bo İbrahîm gorîkirineke alternatîv tê peyda kirin û kurê İbrahîm tê rizgarkirin ji gorîkirinê. Milyaketê Xwedê ji asîmanan gazî wî kir û got Birahîm, Birahîm, dest nede kurik. Êdî ez dizanim ku tu ji Xwedê ditirsî. İbrahîm serê xwe bilind kir û dît ku qulocên beranekî di nav deviyê de asêmane. Wî beran anî û ew li şûna kurê xwe gorî kir. Xwedê İbrahîm ezmûn kir da ku bibîne ew biya wî dike. Dema wisa kir jî Xwedê jê re negot tenê kurê xwe azad bike, her tişt qediya. Ji ber ku bi tenê îtaatkirina ji Xwedê re nebese. Hê jî gorîkirinek lazim bû. Xwedê beranek jê re şandibû. Çîroka cejna derbasbûnê bi bîra me dixe ku berxek hatiye gorîkirin û wisa mirov rizgar bûne. Çîroka İbrahîm ji me re dibêje ku Xwedê goriyek ji wî re peyda kiriye. Pêxember Yeşaya 600-700 salan beriya Îsa hatiye dinyayê. Ew jî wêneyê sêyemîn ê gorîkirina berxekî li van zêde dike. Di vî wêneyî de berx zilamekî nediyar temsîl dike. Zilamekî ku ji bo xelaskirina yên din dimire. Wekî beranekî ku dibin serjêkirinê wekî mêşîneke li pêşiya bezbirên xwe dengê xwe nake, wî wisa devê xwe venekir. Lê laşê wî ji ber gunehên me hate qulkirin û Xudan gunehên me hemûyan li pişta wî bar kirin.
Di peymana nû de Yuhannayê matkar kahînekî din kehaneteke wekî wê radigihîne. Li gorî hem yaşaya hem jî Yuhanna di navbera mirina berxê Xwedê İsa û hemû kirinên me yên xelet an gunehên me de girêdanek heye. Dotira rojê Yuhanna dît ku İsa ber bi wî ve hat û wî got: Vaye, berxê Xwedê yê ku gunehên dinyayê radike. Hemû çandên li çar aliyên dinyayê û di seranserê dîrokê de bi rastiya gunehan û xeletiyên mirovan dizanin. Li gelek welatên rojhilat ji ber ku civak bûn gelekî xurt e, hege hûn li dijî baweriyên ku civak rast dibîne derdikevin, naxwe hûn ne bi tenê ji bo xwe şerb dikin. Her wiha hûn ji bo xizmên xwe, malbata xwe û civaka xwe jî şerm dikin. Di çandên din de bi piranî di yên têkilderî rojava de kirina guneh û xeletiyan bêtir wekî sûcekî ne li gorî qanûnan tê dîtin. Em guneh cuda tasvîr dikin. Lê hem sûc hem jî şermî di rastiyê de wekî têkçûnekê tê dîtin. Ev problemeke mezin ji bo tevahiya mirovahiyê. Xristiyanên li çar aliyên dinyayê ji çandên cuda tên. Tiştê ku wan tîne ba hev fereseta wan a li ser şermê û sûcek û têkiliyan xera dikin. Têkiliyên bi malbatê re, bi hevalan re ya herî girîng jî têkiliyên me ya bi Xwedê re. Heke hûn vegerin destpêka İncîlê, hûn ê li wir çîroka Adem û Hewayê bibînin. Adem û Hewa di nav bi Xwedê re li hev kirî, di nav bexçeyekî xweş, bexçeyê Adenê de dijiyan. Xweda ne xwedayekî dûr bû. Adem û Hewa bi wî re dipeyvîn, pê re dimeşiyan. Lê pişt re tiştekî gelekî xelet çêbû. Xweda ferman da zilam û got: Tu azadî ji her dara di nav baxçeyê de bixwî. Lê divê tu ji dara zanîna qencî û xerabiyê nexwî. Lê jinike dît ku fêkiyê wê darê baş xuya dike. Wê yek jê kir û wê û zilamê xwe xwar. Pişt re zilam û jinîkê di nav darên ku di baxçe de xwe ji Xwedê veşart. Adem û Hewa winda bûn. Wan gelekî şerm dikir ku Xwedê bibînin ji ber tiştê ku wan kirbû. Berdêlên wê yekê yên giran hebûn. Wan bi ya fermana Xwedê nekiribû. Hew dikarî bi Xwedê re bimînin di navbexçe de. Têkiliya bêxusûr a bi Xwedê re xera bûbû. Mesele ew e ku ew têkiliya newazê ya bi Xwedê re wê çawa dîsa were rastkirin. Hin mirov difikirin ku divê baş bibin, divê îbadetên xuyên dînî bikin, yan jî divê tiştên rast bikin, da ku ew çûyîna cennetê heq bikin. Ew yek nemimkün e. Tu kes nikare têra xwe baş be, da ku çûyîna cennetê heq bike. Xweda bi temamî pak û qenc û pîroz e û ji ber vê yekê di nava me de tiştek nîne ku em bikaribin bi awayekî pêşkêşî Xwedê bikin û bibêjin ev têra xwe baş e ji bo Xwedê, ji ber ku ew ê nebe. Bersiva Xwedê lazim e ji bo bersiva problema me, ne xîreta me. Dema em İncilê dixwînin, em dibînin ku Xweda pîroz e, Xweda ye, Xwedayê hezkirinê ye. Pîrozbûna Xwedê bingehîn e, Xweda pak e. Ji ber vê yekê xeletiyên ku em dikin girîng in, ew me ji Xwedê qut dikin, ji ber ku em nepakin. Pîrozbûn bi edaleta Xwedê ve girêdayî ye. Xweda nikare bi hêsanîkirinên me yên xelet efû bike. Guneh nikare bê ceza bimîne yan jî nabe ku edalet çênebe. Îcar çareseriya Xwedê çi ye? Bersiv ew e ku Xweda ne bi tenê Xwedayê hezkirinê ye, ew hezkirin e. Hezkirin, Xweda bi xwe problemê çareser dike. û îfadekirina hezkirina Xwedê ya herî mezin a ji bo me, gorîkirina İsa bi xwe bû. Wî cezayê gunehên me kişand û ew li ser çarmixê mir. Ev hemû ji Xwedê hatin. Xwedayê ku di ser Mesîh re em bi xwe re li hevanîn û gunehê mirovan li ser wan nehesibandin. Ev hezkirin e. Ne ya ku em ji Xwedê hez dikin, ya ku ew ji me hez dike. û kurê xwe dişîne ji bo gorîkirina di ber gunehê me de. İsa berxê Xwedê ye. Xwedayê ku ji me hez dike ew şand. Gorîkirina İsa bi xwe me xelas dike. Wî gunehên dinyayê rakirin. Da ku em, ez û hûn em karibin bi têkiliyeke nû nêzik û rastkiriya bi Xwedê re kêfxweş bibin.
2000 سال برê mirina Îsa ya li ser çarmixê ne dawiya çîrokê bû helbet. Em dizanin ku zilamekî bi navê Usivê Arîmetyayî cendekê Îsa ji Pontius Pilatos wergirt û ew xist gora wî ya di nav baxçeyekî nêzik de. Usif tiştê ku ji destê wî hat kir lê ronî zenûn dibû. Wê êvarê roj saet 10 de diçû ava. Wê yekê destpêka roja pîroz a cihûyan nîşan dida û Usif di vî ya bû vegeriya mala xwe berî ku ew dest pê bike. Wî kevirekî mezin gêr kir pêşiya gorê da ku cihê wê nîşan bike û pişt re çû. Roja sêyemîn serê sibehê zû piştî berbangê dema ku şemê xelas bibû. Sê hevşopînerên Îsa Meryem, Salome û jinekê din a bi navê Meryem bi harat birin gorê da ku wan li cendekê Îsa bikin. Pişt re wan ew kevirê ku gelekî mezin bû li wir dît. Ew ji pêşiya gorê hatibû rakirin û dûrxistin. Dema ku ew ketin nava gorê wan milyaketekî di nav kirasekî spî dît û gelek tirsiyan. Nekevin ta dêlê got milyaket. Hûn li Îsa digerin. Ew ê ku hatibû çarmak kirin. Lê ew ne li vir e. Ew ji mirinê rabû. Piştî wejîna xwe Îsa xwenîşanî Meryem û Petrus û Yuhanna da. Wê êvarê du mirovên ku diçûn mala xwe ya li derveyê Orşelîmê rastî wî hatin. Pişt re wî xwenîşanî şopînerên xwe yên nêzik da. Wî ji wan re got, wiha hatiye nivîsandin. Mesîh wê cefayê bikişîne û wê roja sisêyan ji nav miriyan rabe û bi navê wî tobe û efûbûna gunehan wê ji hemû milletên dinyayê re were ragihandin. Hûn şahidên van tiştanin. Bi qasî 6 hefteyan piştî wejînê Îsa şopînerên xwe derxistin ser girekê li derveyî Orşelîmê. Wî ew pîrozî kirin, pişt re ew bilind bû û çû nav asîmanan. Lê ew jî ne dawiya çîrokê bû. Di pirtûka dawiya İncîlê de wêneyekî dawî yê Îsa heye wekî berxê Xwedê. Yuhanna yek ji şopînerên Îsa yê nêzik de hemû jiyana xwe de li ser dîmenê ku dîtibû nivîsî. Dîmenekî ji esmanan. Dîmenekî ku Îsa dibîne û Îsa jê re dibêje. Netirse. Ez ê pêşî û ê dawî me. Ez kesê jîndarim. Ez mirî bûm. Lê îcar binê re ez ê zindî bim heta hetayê. Piştî wê dîmen diguhere. Yuhanna textekî dibîne. Pişt re min berxek dît. Wekî ku hatibû serjêkirin xuya dikir. Li nîvê textekî rûniştibû ku bi 4 afrandiyên jîndar û 24 kalemêr hatibûn dorpêç kirin. û wan stranekê nû got. Tu hatî serjêkirin û bi xwîna xwe te ji Xwedê re ji her qewm û ziman û neteweyê mirov kirîn. Dîmen zelal e. Ew Îsa ye. Ew berxê Xwedê ye ku li ser çarmixê miriye. Ew berxe ku hatiye serjêkirin, ku tam di nîvê cennetê de rûniştiye. Bi mirovên ji her neteweya li ser dinyayê dorpêç kiriye. Mirina wî ne têkçûnek e. Vejîna wî delîla serfiraziyekê ye. Du hezar salan berê komek zilam û jinên cefakêj dîtin ku Îsa li ser çarmixê kemir. Ew jî destpêkê ve bi wî rebûn. Wan dît ku ew li Getsemaniye hate girtin, dema ku ew hat mîxkirin li ser çarmixê li Golgotayê wan li wî temaşe kir. Wan dît ku rimek di dilê wî re çû û laşê wî li milên xwe kirin û birin gora wî. Piştî çend hefteya wan dest bi rêwîtiya ber bi derveyî Orşelîmê ve kir da ku bibêjin gor vala ye. Îsa mirûbû û wan dîtibû ku ew ji mirinê rabûye. Peyama wan wê dinya biguheranda. Lê wê yekê çi guherîn di jiyana wan de çêkir? Çi kir ku ew bi rastî qane bibin ku zilamê ku ew pê re diaxivîn, xwarin bi hev re dixwarin. Ew zilam bû ku li ser çarmixê miribû. Di wê êvara ewil de hin şopînerên Îsa bi hev re bûn. Pişt re Îsa hate cem wan.
وی دەرێن خوێن کو میخان قل کربوون و کێلەکا خۆیا کو ڕم تێرە دەرباسی ناواوی بوو بوو نیشانی واندا ئەو بدیتناوی پڕ کێفخۆش بوون. توما شۆپینەرێکی دن ئەیسا وێ شەوێ نەل وێ دەرێ بوو. وی نەدخواست باوەڕ بکێک و وان دیتیەک و ئیسا ژە ملنێ ڕابوویە. پشتی هەفتەیەکی ئیسا دیسا هات. هەنگێ ئیسا ژە تومارە گوت لە دەستێ من بنێرە. کلیا خۆ دەینە سەر جهێم میخان. دەستێ خۆ دەینە سەر کێلەکا من. بەس بکەوە شکێ. باوەڕ بکە. توما گوت خودانێ من. خدای من. ئیسا ژێ پرسی ji ber ku te ez dîtim te bawer kir. Pesin ji wan kesan re ku nebînin jî bawer dikin.